Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcula Namê dersa 26an. Ne lewam û sebab, ne mam û heqûd, ne muxtab û bexîl, ecûl û hesûd. Ne lewam ba. Yanî ne lewmekar be. Lewmê neke carî li hevalê xwe tişta lewmê neke. Sebab yanî sebê neke. Nemam nemîme yanî gotina wî bibê ji wî re ya wî bê ji wî re gotina bigerênê. Heqûd yanî buxz bila bi te re nebê li wara misilmana. Lewra Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê mumin çênabe goyî kîn û buxz bê. Ne muxtab û bexîl ecûl û hesûd ne muxtab be xîbetê neke. Xîbet yanî yekê ne li cem te bê di xiyaba wî de tu behsa wî bikî nek ev ya Rebê alemê dibê wela yextab ba'zukum ala ba'zin wela yextab ba'zukum ba'zan bila kes ji we xîbeta kesî neke eyuhibbu ehedukum en ya'kule lehme axîhi meyten qey yek ji we dixwaze ku goştê birayê xwe mirîtî bixwe yanî xîbet weke ku tu goştê wî mirîtî bixwe fekerihtumûhu hûn ji vî adiz in newlo yanî hûn ji vê adiz in ku hûn goştê wî mirîtî bixwin ê çawa hûn ji vê adiz in ê xîbet jî weke vê goştxwarinê ya naxwe xîbetê neke. Muhibun li rabbîhî mubgîdun leh latîful kelamî limen tehteh. Muhibun li rabbîhî ji bo Rabbê xwe hejê bike. Hejêkirina te bila ji bo Rabbê te bê. Û mubgîdun lehu û got adiz bûyî jî ji bo Allah Teala adiz bibe. Tu ji yekî adiz bûyî bila adizbûna te jî xeyda te jî ji bo Allah Teala bê û tu hejê kir jî bila hejêkirina te jî ji bo Allah Teala bê. Ne ji bo wî dinyayê jê bixeyda yan ne ji bo wî dinyayê hejê bika. Ê ji xwe ew jî yek ji we heft sinfê go roja qiyametê di bin sa erşê Allah Teala de ne. Di hebê go ji bo Allah Teala heja dû bikin û xeyda wa jî ji bo Allah Teala bê. Latîful kelamî bila wilo gotinê te nazik bin, nerm bin. Lîmen tehteh ji wa kesê ku di bin te re ne. Yanî ji êş te kêmtir bin, zeîftir bin, ne ku wilo tu war hişk biştexilî. Ê di bin emr û fermanê te de, di bin emrê te de wilo war nazik, nermik xeber bide. Qelîlul xîlaf, zû me'zerat, bi însaf ba muhsînus seyîat. Qelîlul xîlaf, Yanî bila hindik bê muxalefeta te ya bi heqiyê re. Yanî ji binî jî muxalefetê bi heqiyê re neka. Ne ku hema çi tiştê rast hema tu dijberî bibî. Hema her tim li hember rastiyê, li rastiyê re mucadelê dikê, muxalefeta wê dikê, dijberiya wê dikê wilo neke yanî. Zû mazerat ba. Yanî yekî uzrê xwe mazereta xwe ji te re got mazereta wî uzrê wî qebûl bike. Bî însaf ba. Bila însafa te hebe û muhsînu seyî yanî edaleta te bila hebe. Muhsînu seyîat neqenciyê ku xelk te bikin wa bi başî berteraf bike. Ne ku tu wê neqenciya wî tu jî neqencî lê vegerênî. Lewra ayeta pîroz bêje çi? Weyedreûne bilhesenetî esseyîete. Bi ya qenc a neqenc def dikin dine alîkî. Yani Hadîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam bê wetbi'il hesenete seyyete. Neqenciyê di pey di pey wê neqenciyê re qenciyekê bêne wê ew qencî wê neqenciyê wê mehû bike. Ferîdun bi'eybihî anil alemîn rehîmun şefîqun alel zalimîn. Ferîdun bi'eybihî Anil alemîn yanî ji xeynî alemê dev ji alemê berde bi eybê xwe ve meşxûl biba. Rehîmun bi rehm ba, şefîqun bi şefqet ba ala zalimîn heta li ser însanê zalim jî bila şefqet û merhemeta te hebe. Yanî mana şefqet û merhemeta te bila li ser zalima hebe. Yanî ji wa re dua bike, go ya Rebî tu wa îslah bikê, tu wa qenc bikê, tu wa baş bikê, dev ji vê zulma xwe berdin. Yanî dilê te bila pê bişewitê go ev însan zulmê dike, neheqiyê dike, talî zerarê li xwe dike. Yanî însanê go zulm kir xwe dişewitêne. Êdî ber wî bikeve bêheyra vaye dilê min ser te têşê. Bi vê zulma ha erê tu xelkê têşênê lê a di heqîqetê de tu bêhtir neheqiyê li xwe dikê. Lewra tê xwe di cehenemê de bişewitênê. Jê re dua bike. Tu hel lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam tê dibê unsur axaka zalimen ew mazlumen. Birayê te zalim jî bê mazlum jî bê. Alîkariya wî bike. Ya eshabiya got ya Resûlê Xwedê temam got za mezlûm be em ê alî wî kin, got zalim be em ê çilo alî wî kin. Got bi destê wî bigire nehêla zulmê bike eva ev jî qenciya got lê dike tu wî ji wê zulmê xilas dike tu wî ji wa guneha xilas dike. Tu hilmê bike bê hed û bê qiyas wekî munkerek tu nebînê ji nas. Tu hilmê bike. Bêhna te wilo bila fereh bê bê hed û bê qiyas. Kengî tê bên fereh bê wekî munkerek tu nebînê ji nas. Wextê ku tu ji wa însana munkerata guneha nebînî. Hangî bêhna te bila fereh bê. Lê wextê ku tu heramî guneha û bêemriya Allah Teala tu ji wa bibînî bêhna xwe fereh neka. Di wir de nermayî bên ferehî çênabê. Tu mecbûrî li hember wan rabê tu emrê marûf nehiya munker bikê. Eger got te ew dî muqata dikê tu canê bide ya nezaîl bikê. Heger te dî got ew muqata dikê. Yanî mucadelê dikê. Li ber wê neqenciya xwe dewam dike û mucadelê dike û parastina wê dike û înadê dike û dev ji wê neqenciyê naqerê. Hingî tê çi bikê? Eger got te ew dî muqata dike tu canê bide ya nezaîl bike. Canê xwe jî bide. Li hember heramiyê û zulmê û guneha û bêemriya Allah Teala û kufrê û şirkê canê xwe jî bide yan na zaîl bike wî gunihî bide alîkî. Ma Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêje Men ra minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi Kesê ku ji we munkeratek, bêşer'îkek, bêemriya Allah Teala, isyaniyek, gunehek, şirkek, kufrek, zulmek dît bila ewil bi destê xwe zaîl bike, tune bike, bi destê xwe nikaribe bi zimanê xwe, bi zimanê xwe nikaribe bi qelbê xwe ev jî îmana herî zeîf e. Ê de ku qelbê xwe jî ne aciz bê, keyfa wî werê ew jî dibe şirîkê wan kafir û zalim û gunehkaran. Ne lewam û sebab, ne mam û heqûd, ne muxtab û bexîl, ecûl û hesûd. Ne bexîl ba û ne ecûl ba, ne wilo ecelecî ba, di îşê dinyayê de wilo lezê û ecelê neka û ne hesûd ba, hesedê neka. Ev hingî me mane nekiribû. Bexîlî ne baş e. Ecele ne baş e. Û hesûd, hesed çi ye? Zikêşî, dilnexwazî. Yanî Allah Teala tiştek daye yekî, tu dibê çima heye, xwezî ji destê wî derkeve. Ev hesed e. Bê çawa agir dara dixwe, hesed jî xêrê miho dixwe. Ev jî nexweşiyê dil bûn, nexweşiyê qelb bûn. Muhibun li Rabbihi mubghidun leh latiful kelami limen tahteh qelilul xilafi zu ma'zerat bi insabe muhsinus seyiat feridun bi eybihi anil alemin rehimun şefiqun ala zalimin Tu hilmê bike bê hed û bê qiyas, wekî munkerek tu nebînê ji nas. Eger got te ew dî muqata dikê, tu canê bide ya nezaîl bike. Waxiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Dîsa dawiya vîdeoya xwe de em ê behsa vê tofana agir, vê cehenema ku Allah Teala li Amerîka li bajarê wê Kalîforniyayê şiyandiye. Wan bajarê we herî luks û pêşketî cihê zengîn û dewlemend û fahîşe û zinakar û her pîsîtiya ku vana dikir va zengîn û dewlemenda bi sanatçiyê xwe ve bi şerqîciyê xwe ve bi sporciyê xwe ve bi sînemaciyê xwe ve bi her zengîn û dewlemendê ku pîsîtî û fahşatî bela dikirin û van zalimê ku welatê Mislimana Rojhilata Navîn û herî dawî vê salê di vê sala dawiyê de ku Xezza şewitandin bi milyona însan jê koçber kirin û di kona de şewitandin û zarwê wa kuştin û însan kuştin Allah Teala heyfa va mezlûma ji va zalima dihilênê bajarê wa bi yek carê weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nuh pêxember bê çilo bire hilakê Allah Teala şeş heft rojin Ji heftê heyva Ocaqê ya sala 2025 de ku ser wa de şiyandê û hê berdewam e. Walla Teala ezabê meztir bi ser wa de bişênê. Wekî ku ew ê hal û bikin Allah Teala zû întîqama heyfa xwe ji zalima û ji kafira distênê. Li hember tanq û topê wa û sîlahê wa jî em ê bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Welillahil hemd.